Mihemed Xelîl, Rêveberiya Asayîşa Şêx Mesûd û Eşrefiyê li gel me amade ye. Rêzdar Mihemed şeva xweş be, silav ji bo wan. Ez dixwazim têkildarî vê mijarê zêdetir ji we nas bikim. Îro roj piştî vekişîna hêzên leşkerî ber bi Rojhilatê Firatê ve berpirsiyarî û erka parastina her du taxan ketiye ser milê hêzên asayîşê. Ji hêzên asayîşê xebatekî çawa tê xwestin ku bikaribe her du taxan biparêze li gorî bendên wê peymana ku hatî îmzekirin. Şervan Şaban rast e van zata peymanê hatî îmzekirin bendê yekemîn zata ê tebdîl esra bî zata wî tiştî jî em rabî ê din jî zata bendê ê daw dudiyê zata hêzê me leşgerî Zata ji taxê derketin. Belê. Zata erka jî hat ser milê me, milê hêzê ewlekarî hundirî SH'ê. Zata bû parastinê gelê xwe, bû parastinê herdna taxa taxê SH'ê, êşa Mexsûdê û Eşrefiyê ve. Belê. Zata hevalê SH'ê bi kar xwe radibin ji bo parastinê taxê çi ser milî hewa çi zabê di milî taxê de di mexbere de bê. Ew erka ser milê eseyîşê. Yanî ji îro şûn de wê xebateke we zêdetir bibe ji xwe jî wekî ku di nava nûçeya me beriya wê de jî di nava beşên di nava asayîşê de beş hatine derxistin û ji nava wan beşa de jî plansaziyek hatiye. Ez dixwazim têkildarî vê yekê jî hinekî nas bikim bi çi rengî ye gelo? Rast e, em bîn wek bi şêwe sêwîşê zot e, em bînê di nav hewacizan e, mexfer ne, beşê me û trafîkê heye. Zot ev her beşek bi karê xwe re dibe parastinê taxê. Yanî di nava her du taxan de bawayekî giştî em dikarin bibêjin ji hemû aliyan ve êdî cih ku beş lê werin danîn hêzên asayîşê berpirsiyariya parastinê bigirê pêk tê û ev xebat hîna berdewam dike. Rast e, rast e. Wek xebatê eseyîşê ser heft taxa zata wek eseyîş karê xwe dike. Parastinê taxê. Baş e, li gorî we hetanî vê kêliyê pêkanîna bendan birêk û pêk rê ve diçe an jî na? Rast e, demê wek dibî gov ji tu heye bend bend qurta wek dibê ew li ser wê bixebitin. Baş e. Gelek spasiya we dikim Rêzdar Mihemed Xelîl Rêveberiya Asayîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Helebê gel me amade bû. Spas dikim ji bo we. Xebat xweş.